Zêzevan, aşikê û zanayê hovê zeman. Kesmerê Kurdên me ye, kesmerê Kurdên me ye, Kurd jîn dibin, jîn dibin heta kevî ala Kurdan. Bi karê xwe gernasin bêkar li nav me neman. Ên rûmetê dinasin tev da yek in bêguman. Bi yek dil û deng û reng ên bi doz ûn prensîp. Di bin ala cihê reng bi sirûta ey reqîb. Ha ji kurdan çêbûne sîpah serhing û sertîp. Zana ramyar û hozan porograma xwe danîn. Hevûtî û stûbar bi serpêk û pêzanîn. Proja netewperwer gelek destkeftî hanîn. Careke din ê cejna Gulanê yekî Gulanê li we pîroz dikim û pîroz be li we. Em îro roja yekê Gulanê li hemî kedkaran pîroz dikin û bi taybet li Rêberê Rêberan, kedkarê herî mezin, em li Serok Apo pîroz dikin. Em li girtîgehên heps û zîndanan, li gerîlayên serî çiyan û li şervanên di çeperê şer de em li hemiyan pîroz dikin. Wekî hûn dizanin partiya me bi partiya Karkerê Kurdistan tê nasîn. Bingeha şoreşa me çi li Rojava çi li Rojhilat li her çar parçeyê Kurdistanê bi wî navî tê naskirin, Partiya Karkerê Kurdistan. Lê em dibînin îro dijminê me tim û tim hewldanan dide me bin bixîne lê ema em jî bi fikir û felsefa Rêber Apo, bi fikra netewa dem projeya netewa demokratîk îro em bi ser ketine. Em bi hêvî ne bi ked û xebata karkeran em hîn û hîn serhildan û berxwedan û avakirinê nû ava bikin. Wekî hûn dizanin Serok Apo di nava hûn zanin 28 serhildan li jiyanê di dîrokê Kurdan de çêbûn. Ti bi ser neketin ji ber ku di nava wan de ne gel hebû ne jin hebû. Lê hema Serok Apo di nava şoreşa Kurdan de di di vê hereketa Apocî de di Partiya Karkerê Kurdistan de jin û gel û hemî kes nav xwe de hemêz kirin û serkeftinên xwe ji salê hefteyê de heya roja me hîro wekî hûn dibînin roj bi roj serkeftinên mezin û avakirinên mezin hîn û hîn berxwedan dikin û em bi hêvî ne yekî Gulanê bi riha bi rihê kedkaran em hîn projeya netewa demokratîk bi pêş bixînin û projeyên nû hîn ava bikin. Carekî din em bi xêrhatina we hemiyan dikin û em dibêjin yekî Gulanê li we hemiyan pîroz be. Li kobanê ev sor bû, ev dixwîne li gel dilbînan. Li kobanê ev